Belê belê niha belê wek hûn jî niha dibînin li serê kaniyê şer û pevçûn wekî me gotê hîna jî bi dijwarî berdewam dike. Balafirê şer pir ciyan li pir ciyan li gelek ciyan de herî zêde jî bi dijwarî li xeta milê Sînaayê û Tel Helefê bi dijwarî lê da vayê niha jî di van kêliya de wekî hûn jî dibînin û deng dibîsin. Şer û pevçûn berdewam dike bi çekê giran niha lê didê.